Belê temaşevanê nêja em ê niha jî li ser nexşeyê nîşan bidin ka hêzên asayîşê û hêzên din yên artêşa Erebî ya Sûriyê bi çi rengî li wan taxan bi cî bûne, şer çawa tê kirin. Mamoste Hisên Omer mêvanê min e, berpirsê Dîska Rojavayê Kurdistan li Rûdawê. Mamoste tu bi xêr hatî. Niha asayîş dibêjin berev pêş hatiye, gihîştine heta ku derê? Hêvîdar Xan, şerê herî tund, topbarana heremekî ya bê serûber û herî tund di vî şerî tevî de neyên haw ê berê jî îro demjimêr sê û berjor de çêbûye. Foksa wê jî bêhtir li cadeya Zuhûr e. Ger taxa Zuhûr bi xwe dusayîdek e. Di navbera dusayîdê zanko heta seretayê Eşrefiyê li vê derê digihine. Ev nêzîka 400 mitre ne zêdetir, 400-500 metre. Hêza herî mezin hikûmeta Sûrî tankê giran kiribûne vê cadeyê de, vê dusayîdê de. Dema ku şer tund bûye ji hemû aliya ve, esayîşê ji aliyê Eşrefiyê ve ku li hember Zuhûr e, çend xalê ku hêzê Artêşa Erebî ya Sûrî tê de bûn, di bin derbeyê esayîşê de neçar mane xalê xwe vala bikin û hêzê esayîşê ber û pêş de werin. Dîmen jî hene di ajansa de hatine belavkirin. Ji piştî Zuhûr wextê ev 400 mitre ku bêne qutkirin, ti tê Siryana Kevin. Siryana Kevin û Zuhûr bi dûsayîdê Zanko ji hevdû têne cudakirin. Li rojavayê rojhilatê Zuhûr bi timametî Siryan e. Di Siryan û stasyona Bexdad û gerekek jî bi navê gereka Bexdad ji bo wê stasyonê heye. Tenê sika trênê di navqebêna gereka Bexdad û Siryan de. Yanî dixwazin Eşrefiyê û Şêx Meqsûd ji wan devera qut bikin gelo? Ew her hemû navçeyê ku lê ne dorpêçkirî ne. Lê şer li vir tund bûye. Şerê rû bi rû li vê derê tund bûye. Ew hêzê hikûmetê êl Zuhûr Yanî berê asayîş berê asayîş ne li wir bûn. Niha berev pêş hatine ne wisa? Ew karwanê kîlometre hatine? Ew karwanê tanka ê gewre we nedît. Li Dusayîdê Zuhûr bû. Birbûna miqambilî Eşrefiyê. Eşrefiyê rasere bilind e û Zuhûr nimze û her tu bi xwar de tê her nimztir dibe. Piştî Mihetet Bexdad parkeke giştî heye, ew parka giştî dîwarê wê li ser qada Sadala li Cabirî ye got dilê bajarê Helebê ye. Şer li vê derê tund bûye, heta ku derê ew paş de kişane bi diqet em nizanin. Wekî dî ji hemû aliya ve. Li vê derê ev cih jê re dibêjin diwara Şîhan. Nexweşxaneyek heye navê wê Şîhan e, filkek li pêşiya wê ye. Hêza hikûmeta Sûrî xala duwem ya gelek hêz tê de li vir e. Mihwerê siyem Kastêlo e ku li dikevê vê ca bakur rojavayê herdu gerekê Kurdî de. Li hawîrdorê va gereka Hêvîdar Xan rêyeke bazinî heye jê re dibêjin muheleq. Li Helebê du sayîdek e. Ji vê derê tê heta riya ku diçê Efrînê û diçê Dîlokê, bakurê Kurdistanê. Hawîrdorê vegereke heta tê vê derê Filkê Cendûl heye. Hemû ev du sayîd destê hêzê hikûmetê de ye, karîn bi hesanî tê re hêza veguhêzin. Li hawîrdorê wêna hêz danîne û her sêgerekê Kurd tê re tobaran kirin. Li vê derê Mîdan e. Mîdan gerekeke pir bêhtir xirîstiyannişîn in. Li vê derê jî filkek heye nêzîkî ew jî tenê 400-500 kîlometr mitr bibûre ji Şêx Meqsûd dûr e. Li wê derê jî xaleke gelekî mezin û hêzek cihê fereh heye ji bo cîbicîkirina hêzê, ji vir jî gerek têne tobaran kirin. Ji xeyrî vî baznê hanê Hêvî Xan li bakurê Harê Medresa Mûşat jê re dibêjin bi erebî yanî dibistana hêzên peyade. Sekeneke serbasî gelekî mezin e. Ji wê derê bi topxanê û avêjerên rokêta ji wir heft heşt deh kîlometra dûr e. Ji wir tavêjine navçeya Şiqeyif. Ev navçe jê re dibêjin Şiqeyif. Ser Şêx Meqsûd ve ye. Navçeyeke pîşesazî ye. Cihê pîşesaziyê ye. Di rex de jî komelgeyekî yekeyê niştecîbûnê bi navê Şiqeyf e. Mamoste em ê hinekî dîmenên Şêx Meqsûd niha nîşan bidin. Ev der ku der e mamoste Hisên? Ev weke diyar dibe yanî di navbera Şêx Meqsûdê ku bînayet in, avahî ne û beşek ji Şêx Meqsûdê hewşê kurmancî ne, deşt e. Balexane gelek tê de nînin. Ew şînkatiya ku heme ji me ve diyar dibe, li wê derê çend goristanek hene. di navbera Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û jê re dibêjin Ewarid cihê çêkirinê ye. Dengê Li wê derê dengê teqeya tê mamoste. Topxane. Ew balexaneya spî ku diyar dibe nexweşxane ye. Ev Şêx Meqsûd e yan Eşrefiyê ye mamoste Hêvî Darxan niha sûret diyartir bû. Ew balexaneya spî ku bi berzî diyar dibe ew nexweşxaneya Ferensî ye di navber li ser cadeya Zihûre di navber Siryan û Eşrefiyê de. Belê, belê. Mamoste Huseyîn di dîmena de xuya dike wêraniyeke zêde li pey maye. Nûrî Şêxo doh digot derdora 300 malî wêran bûne lê bi rastî ava ye. Ev der ku der e mamoste Huseyîn? Ev heman cih e. Heman cih e. Dibînê heman balexaneya nexweşxaneya Ferensî jê re dibêjin di rex de dibistana kelîme heye. Te got navbera Şêx Na ev navbera Eşrefiyê û Şari'ê Zihûr de ye. Dîmen diyartir bûne. Belê, belê. Sêgoşeyek heye. Eşrefiye hem ji aliyê vê dibistanê ve piştî piştî vê nexweşxanê dibe taxa Zihûr hem ji aliyê bakur ve vêca camiyek heye camiya Edhem Sultan bin Edheme tiştekî wiha ye. Ewe dikeve nav taxa Zihûr de Eşrefiyê raserî wê. Belê. Lê bêguman bandora şer ne tenê di wan sê taxan de ye, yanî ew taxên derdorê jî niha hemû bi hev re ne aram in di rewşa vî şerî de. Bêguman ji ber ev taxê ku li dor hawîrdorê her sê taxê kurdî hene, hêzeke mezin tê de ye, tank tê de ne, topxaneya giran tê de ye, Çekê giran tê de ne, gelek ji wa balexaneya Hêvî Xan di şerê yekem de. Gelek balexaneyê taxa Zihûr hatibûne valakirin, duşme û doşka li ser hatibûne danîn û nîşanşikên qenase li ser hatibûne danîn li himber Eşrefiyê. Ji ber wilo niha ev gereka Zihûr ku ez xelkê wê bi xwe re me pêwendî kiriye, Ev tax vala bûye. Ji ber top û tankê wayî ku li wê derê gelek xelk jê çûne Efrînê, ew ê ku Kurd in, gelek jê çûne taxê bêhtir aramtir, hinek jî heta li Ûtêla mane. Mamoste Husên, di vî dîmenî de gelo hêzên asayîşê ev dîmen kişandine, dibe ku kamîre li ku derê be niha? Ev ji aliyê Eşrefiyê ve gerek hatibe kişandin ev dîmen. Ji ber. Yanî ji aliyê Ji aliyê hêz. Rêyek heye ji Dusaydê Zanko diçê bi hil dikişê nav Eşrefiyê. Desthilata Kurda li wir e? Desthilata Kurda li wê derê xala hevbeş li ser Dusaydê Zanko bû berî derketina şer. Belê. Di wiha diçê himberî Eşref çiye taxa Zihûr û wê nexweşxana Ferensî. Gerek ev dîmen ji aliyê Jê re dibêjin Li aliyê desthilata Kurdî ne wê demê ev tîma kameraman? Gerek ji wê derê heta duwara yekê hatibe kişandin. Belê yanî li aliyê Kurda ye. Ew cihê ew cihê li pişt dû jî vala xuya dike berê sekeneka hikûmeta Sûriya bû cihekî vala ye hinek dar bar dar tê de hebûn ew jî rût we cihekî vala ye hawîrdorê wêna taxa Siryanan û yan jî Zuhûr. Zuhûr cadeyeke ji taxa Siryanan nû. Tevê neqebêna Siryanan û û neqebêna cihekî dî jê re dibêjin pey wê re vêca çiya cela tê û şari'il kenîse jê re dibêjin. Timametî xelkê wêna piraniya wan a xrîstiyan nişîn. Zêdetir jî dengê doçkayê tê bihîstin mamosta Hisên. Erê. Ê te behsa derdora van taxan dikir û rewşa ku niha li ser erdê heye. Yanî em dikarin bêjin niha asayîş berev pêş hatiye, ewa xwe berferehtir kiriye. Li taxa Zihûr tiştê mueked vîdeoyê me dîtine. Hinek vîdeo jî min dîtine dîmenê stasyona trêna Helebê, meheta Bexdad jê re dibêjin stasyona Bexdad. Balexaneya ya kevn ya dîrokî ya asewarî tê de diyar dibe. Ew dîmen ji Siryana kevn hatine kişandin. Lê hêz gihane wir lê na em nikarin kiştin. Ev der Eşrefiyê ye te got mamoste Hisên. Di dema şerê DAIŞ'ê de jî awha wêran bibû yan ev wêraniya nû ye a niha ye? Hêvîdar, DAIŞ nekete nav Helebê de. Bêhtir ew grûpê çekdar ê opozisyona Sûriyê bûn li nav Helebê. Ew navçe heta nîvê Eşrefiyê, heta nîvê Eşrefiyê, heta demeke dirêj destê hikûmeta Sûriyê de bû. Taliya Eşrefiyê grûpê çekdar ê opozisyona Sûriyê bûn û li pişt wan Şêx Meqsûd vêce wê çaxê hêzê Kurdî bûn. Gelek şer di nav wan hêzê ku li wê derê hene bi timametî de çêdibû. Li hinek taxê dî weke meselen em bêjin Siryan nekete destê grûpê çekdar e. Siryan, Mihetet Bexdad, vana heta sentera bajêr gelek ma ez bi xwe li Helebê bûm wê demê. Tevahiya hawîrdorê bajêr di jêr destê hêzê opozisyonê de bû. Tenê sentera bajêr û çend tax destê hikûmeta Sûriyê de mabûn, hemû dorpêçkirî bûn, heta alîkarî û cebilxane û xwarin jî bi helîkoptera ji bo wan dihata dabezandin. Heleb timametî hatibû qutkirin ji bo heta taliya 2012. Grûpê opozisyonê ê cuda cuda û Cebhetu Nusra wê çaxê gelekî ew jî baladest bû. Lê Daiş weke rêxistin, weke hêz Heleb kontrol nekir. Belê wê demê ev wêranî hemû ava her du roja ye. Belê. Belê. Hinek jî hinek projen jî hene li ser wê rê nîvrê mane bi timametî nehatine kirin. Eger ew tel'a here nexweşxaneyek heye jê re dibêjin nexweşxana Yewnanî û molek li hemberî wê heye lê dîmen de diyar Belê vaye dîmen li vê derê nêzîktir mirov dikare bibîne. Yanî hinek ji wan bi rastî mirov dibêje belkî hêkel in ne avahiyên Ne wêranî wêranî gelek li Helebê bûye. Rêjeya wêraniyê gelekî li Helebê bûye lê ev beşê rojavayê Helebê ye. Wêraniya herî mezin li beşê rojhilatê Helebê bû. Ewna hinek tax heta niha jî jiyan tê de ne mumkin e. Belê. Gelekî spas Mamosta Hiseyn berpirsê Dîska Rojavayê Kurdistan ya Rûdawê. Dil gel me bû zor zor spas.